Bîrîcana şana Vercikayê li Wanê bi lîstika navê Beyaz dest pê kir. Îsal Mîrîcan bi duruşma huner xweş e cara duyan perdan xwe ji şanohezaran vekir. Huner xweş e. Mîrîcan ji aliyê navenda çand û huneriya Vercikayê ve li salona şanoya dewletê ya Wanê tê pêkanîn. Heta niha di çarçova Mîrîcanê da çend lêstikên şanoyê pêşengeha wêneyan û konsert hatine pêkanîn. Mîrîcanê perdeya xwe bi lîstika beyaz vekir. Lîstik ji aliyê şanogerên navdar Deniz Çakır û Derya Alabora ve hat lîstin. Biri geliyor. Ev lîstik jiyana du xuşkan dixe ber çavan û têkiliyên wan yên di nava malê da vedibêje. Hala sevebilirim. Kapının ardında. Di roja çaranya Mîrîcanê da jî lîstika bi navê du jin û du lîstikvan hate pêşkêşkirin. Lêstikvana lîstika du jin û du lêstikvan şanoger İlayda Şengül Kutlak ev 5 sale şanogeriya bi Kurdî dike wiha behsê lêstika xwe kir. Du mêr hene ew lîstikvanê Shakespeare'ne perîwan tune şanoger ji xwe her tim bêpere ne dibin em şuna du keçikan bin biçin malê awsa piştî mesele tevlî hev dibe awsa bû. Lîstikvanê du jin û du lêstikvan Ergün Kutlak destnîşan kir ku wan bi duruşma her tim şanoya Kurdî komek şanoya avakirine û ev demek bi Kurdî lêstikan dileyizin. Ev du sale teatra nûpal de nava kir. Ev lîstika me yê siyemî jî du jin du lîstikvan bû. Ev jî nesiba festivala Vercinka em lîstin. Dravên vê lêstika pêkanoka Kurdî wê ji mağdurên lehiya Kirmanşahê re bên şandin. Firotana biletan me çi bi her kir em ji bo Kirmanşahêreken çima ev du mehberê li afetek xwezayî hate servan. Lê em jî me goyem gerek ew tişene bên berçav, gerek ew tişene bê dîtin, gerek alîkariya ji bo wan hebe, ev tişene bînin ziman ku bila bê dîtin. Şanoger herî dawiyê bi münasebeta roja dayîkên a cîhanê ku derbas bûye lîstik diyarî dayîkên aşitiyê kir. Van roja ser dayıkın aşıtı da gelek tişt hene çedibin. Me got em jî yani hünermendin. Em dikarin vî tiştî çawa binin ser zaman. Me jî daviya lîstikê da ser xwe laçika spî me danî. Me got em jî wisa pîrozkin. Civakna Samet Aydenizê ku tevlî Mîrîcanê bûye balkişan ku ji ber rewşa awartı ev demek dirêj bû li Wanê bernameyên çand û hunerî ne dihatin lêstin. Ev sê sala jî vî bajarê hanî bawekî dagirkerî bi rastî derfet merfetî wî tev binpêkirî bû. Ev xebata ku Vercinka dike bi rastî jî weka însanekî kar ve nefes bikine jî vî bajarî ji alî çandê ve şanoyê ve tiştekî xebateke pîroz e bi rastî. Mîrîcana û Vercikayê ya duyêmîn li Wanê pêk hat divê Mîrîcanê da Kurdî, Farsî û pir cûreyan şano hatin pêşkêşkirin û heya Nozdê Gulanê de berdevam biket. Em jî heya Nozdê Gulanê em ê yek û yek bişopînin wera parve bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.